Duhokê me heft mefqes hene bijîne helhêner Kurdî. Me heft hewsa heft memelêt alîkî jî hene û me sê serbirxane hene. Me 334 proje hene heke em keyne hol bine 440 hol. Taqa va va me şarê Alvêrê her di gerekê de em bikin bijîne her cubecbekî de 5 510 000 mirîşka her wek derbixin. Yanî heke em keyne salane fê bide 36 000 36 milyon mirîşka em şên mentûjî li Duhokê em derbixin li vêrê. Ev tişte ev kerte muhtaç e rêkxistineka baştir kel kertê taybet û gel hikûmet harîkar bin li vêrê rêkxistineka bîne vî kertî dê mentûjekî baş derkevîtin û tiştekî baş dê derkevîtin li Duhok. Her kîloyeka mirîşkê ser xudanê projey di nav holê de bi 2900 dînare ye. Ev rûke kîloya mirîşkê nav holê de bi 2000 rub'eka ye mirîşka ya mazin ya 30 kîloyî çikî du newê teyn. Çi hinde mirîşkeka çite bo Bexda û bo Serbirxana mirîşkek jî hey bo herêmê li Hewlêrê tê de kirin ewa 30 kîloyî ye. Teban eva 30 kîloyî ev rûke bi 2000 rub'eka heta 2300 ye û li ser xudanê projeyê bi 2900 ye û mirîşka biçîk bi 2400 heta 500 e li vêrê. Zerarmendeka zor zor ya li xudan projar pê te kirin û gelek projeyê werê têne li vêrê yanî projeyê xwe rawestîne ev li vêrê. Ev e jî zivrî ku tekalîfê di elefî zor zor giran in û me tûj çi naçît. Teban dîv standerê alemî her ferdek muhtacî du kîloyê di goştê spî ye. Li Duhokê nisba xelkê Duhokê dîv axir amarê di îhsayê milyonek û 620 000 kes me li Duhokê tey li vêrê. Yanî li vêrê heke ser du kîloyek em muhtacî 3200 tenayî ne. Dîv men tûcê vê gayê me hey me îktîfade tê em şên 3400 tena yanî 200 300 tena zêdeyî men tûcî me teyn bes meelese ev mirîşkatê te ji derve tê eva micemidkirî tesîreka zor zor a hey li vêrê. Heke yanî tiştek bête danan ev men tûcê ji derve tê te kêm bibî te li vêrê û de'ma felahî bête kirin da bi şêtin minafisavî men tûcî biketin dê baştir bî.